Destpêkê spas ji te re. PKK em giş zanin PKK di sala 1984 a rejîma Sûriyê ew çêkir. PKK tu ecendayê wê Kurdiyatiyê tune yî bi carekê tu îşê wê Kurdiyatiyê tune yî. PKK organîzasyoneke mafyewî yî ecendak wê heyî ev ecende bi kêr giriyayî de yî ew zanê dixwaze zararê li miletê Kurda bike. Destpêkê di zarara ewilê a dest pê kir ser Kurdê Sûrî ji 2012 du heta anha gelek xort û siyasetmedarê Kurd şehîd xistin. Destpêkê dest pê kir Mişal Temo, dest pê kir bi Nesreddîn Berhik, ehlê Amûdê kuştin, ehlê Tilxezal kuştin. Mala Şeyh Henan di orta Efrînê kuştin. Bi kuştinek terorî kuştin. Zararekî hişt gihaştin miletê Kurdê Sûrî kesek negihaşt. Ji ana ji 4 sala dû vir de zêdeyî 15,000 xortê Kurdê Sûrî xwîna xwe dane, cana xwe dane, bi şerekî PKK'yê a tiştî bi Kurdetiyê tune yî. Dijminê Sûrî rejîma Beşar el-Esed li Şamê yî. Mafê Kurdê Sûrî li Şamê tê stendin, ne li Enqera tê stendin. PKK dixwaze qindîla çêke, qindîlek li Kobanê çêke, qindîlek li Efrînê çêke, qindîlek li Qamişlo çêke. Dixwazin Kurdê Sûrî bikin êzing ji şerê xwe re û acendatê xwe re û em nizanin ka ev çi dixwaze, ev organîzasyon çi dixwaze, em nizanin. Em xwediyê Kurdê Sûrî ne PKK. PKK divê Kurdê Kurdistana Sûrî derkeve. Em xwediyê Kurdê Sûrî ne. Kurdê Sûrî ew xwediyê wê ne. Em rejîma Beşar el-Esed dijmine yên. Eger weke PKK dibêje ez mafê Kurda dixwazim, kanî girtinê zindana êd Efrînî dikanî ser siyasetmedarê Kurda ana ziyan zindanê Efrînî de bûn, ev sê salê wan kanîn. Îro sê roja artêşa azad digere Abdurrahman Apo kanî, hevalî wî kanîn, kanî Kurd siyasetmedarê Kurdê Sûrî êk xistine zindana. Jiyana siyasî a Kurdê Sûrî niha kir, yanî kuşt, tu jiyanek siyasî nehişt. Ew dixwaze tenê bimîne, ev partî tenê bimîne, îdeolojiya xwe pêk bîne, kantonê xwe çêke, qendîlê xwe çêke, ne ji bo ku mafê Kurdê Sûrî biparêze. Ez tiştekî tenê dibêjim, PKK ji destpêk, PKK ji destpêkê de, PKK û YPG ji destpêkê de Kurdê Sûrî esîr birin. Kurdê Sûrî esîr bigirin û kirin tifingekî destê xeyrî xwe de. Tifinga yanî wek em bi erebî dibêjin murtezeqa, yanî şerê bi wekalet, şerê bi wekalet dikin. Îşê PKK û îşê YPG di Minbicê û Reqayê û Dêrê çi yî bajarê Ereban e. Eger wek ew dibêje ew parastina heqê mafê Kurda dike, wê li Qamişlo bimîne, wê li Dêrikê bimîne, li Kobanê bimîne, li Efrînê çi digere li bajarê Ereban? Çima bajarê Ereba giş talan kirin û giş koçber kirin û zararek gihand Kurdê Sûrî, yanî belkî 100 sal yanî en hindik hindik 10-15 sal lazim e hetanî em û miletê Sûrî bi hevdûr dîsa bi hevdûr karibin jiyan bivin. Çingî PKK tiştekî mezin kir û PKK probendeke çê dike û Amerîka destekê didê, Amerîka destekê nadê, Amerîka wê dike tifingek ji bo şerê DAIŞ'ê bike û terora bike, ji bo acendak wê jî heye. Tu jî zanî Amerîka çend hezar kîlometre hatiye û PKK kiriye tifingek destê xwe de ji bo şerê DAIŞ'ê bike. Walla durumê Qamişlo ana PKK û rejîma Sûrî bi hevdû re ne di hundirê Qamişlo de. Amerîka jî hene li Qamişlo, Rûs jî hene li Qamişlo, Îranî jî hene li Qamişlo. Duruma millet gelekî zehmet e. Millet dixwaze rokê berî rokê xelas be ji terora rejîmê, terora PKK. Duruma millet li Qamişlo de gelekî zehmet e û di Kobanê de jî were û di hemû bajarê Kurde Sûrî, Kurdê Sûriyê de duruma millet gelekî zehmet e û dixwaze rokê berî rokê ji vê terorê xelas be. Duruma wê ez dibêjim yanî Kurdê Sûrî ciz perçak ji şoreşa Sûrî ne. Şoreşa azad a Sûrî. Şoreşa azad ev 7 salê wê. Kurdê Sûrî heqê wan Şamê ye. Û ev rejîma Şamê ne helwişî û ne rê, ne Kurd, ne Ereb, ne kesek nagê mafê xwe. Û înşallah em dibên ev şoreş dewam e û înşallah û ev rejîm wê here. Çingî ana em dibînin ka çi dike li Ğûta û ka çi dike çi kir li Idlib û Helebê û Êdinê ev rejîm millet giş kuştin, bajar giş xera kirin. Ji bo ku ev rejîm ser kursiya xwe bimîne, ser qultuxê xwe bimîne û em dibên înşallah ev şoreş dewam e û înşallah ev rejîm wê here wê rejîmek nuh, demokrat. Were mafê miletê Sûrî gişî biparêze û her kes bike heqê xwe û bi hevdûr jiyan bibin wek berê vegere Sûriya a em gişî jê hez dikin, Sûriya bajarê mozayîkê a Kurd e û Ereba yî, Xirîstiyana yî, Elewiya yî, Mesîhiya yî, Durziya yî, Êzîdiya yî û înşellah wê pêk bê û ev rejîm wê bê hilweş. Ev civîn ê xelkê Efrînê ye. Ev xelkê Efrînê hatin îro vê civînê, vê kongra xwe kirin ji bo zû herin dakevin nav bajarê xwe, ev ehlê xwe jiyanek miletê xwe, miletê xwe biparêzin, sivîla biparêzin, milet vegerin gundê xwe û bajarê xwe û jiyanek nuh bikin û jiyanek nuh ava bikin û ev kongir a ehlê Efrînê kesek tişkî wê tê tune mexsûs ehlê Efrînê, Kurdê Efrînê, Erebê Efrînê, Elewiyê Efrînê, Êzîdiyê Efrînê ew anha li vir in. Û dixwazin derbas bin herin miletê xwe biparizin û jiyanek nuh di hundirê Efrînê de bikin.